Îdê dikine û îdê jî bi kulûra tê naskirin û yanî miletî me yê Kurd em gî yanî kulûra her sal dikin sal sal em va kulûrê me îdî ne em nas dikin milet gî nas dike jî tev û kulûr jî ê bav û kalê me ne yanî ne ê me ne bav û kalê me va kulûrana çêk dikirin berê ji ber ku kîfî zarê jî pê xweş dibe. Ew nîvanê ku têne cem me jî em ji wan re datînin ji ber çayê. Yanî xweş e. Bes îsal çîşkek zehmetî çêbûye yanî ino ji ber ku tişt biha ye û cer tune ye û bes dîsa milet yanî çêdike yanî berê me pir çêdikir bes niha milet hindik çêdike. Kîfî zorê jî xweş dibe pê û.